عندنا شغل ها هذه الله يخليك. This is for now. We will meet with Ayub Kara and we will bring you a video live. هلا بدي اياك توجه كلمة لاصحابي الاكراد بالصفحتي، عندي اكثر من ايه بالكردي؟ بالكردي والعربي شوي، عندي نص مليون كردي. ماشي ماشي. احكي للاكراد قل لهم يجوا على اسرائيل، ما يروحوا يشتروا من الاتراك. بلى بلى بلى. هلا جاهز؟ تفضل. Belê silav û rêz bînerên delal temaşevanên bi rûmet. Ez gelekî keyfxweşhal im ku ev ro ez gel birayê xwe doktor êdî ku hîn hevalekî pir ezîz û biraderekî pir hêja û ji kurdekî bêtir dîfaa mafê kurda diketin. Ez tenê dikarim vê bêjim. Îran û Tirkî du dijminê vî miletê me ne, ê me jî û yê Îsraîl jî. Em çawa bikaribin şerê vî dirindeyî, vî wehşî, vî hovî bikin? Şerê me bila ji vêrê dest pê ke. Li cihê ku hûn tiştê Tirkî bikirin û bi wê zerîbê, bi wan para Erdogan bike sîlah û zarokê me pê bikujê, hemû li ber çavê wê ye. Ne hewcî ez ji we re muhaderekê bidim. Li Serê Kaniyê, li Girê Spî, li Efrînê, li Kobanê, li cihê ku wan pera Zarokên me pê bikujê, muqataa tiştên Erdogan û derewên wî bikin. Munticê Îsraîlî 10 cara jî Erdogan çêtir e. Fêkiyê wê çêtir e, xwarina wê çêtir e, miamilê wê çêtir in, sihîtir in, rasttir in. We hema dît di hundirê heba serêşê de, heba esprîn de Gemar û tiştê xerab û muxedîrat anîbûn Erbîlê. Tiştê pîs anîbû ji bo xelkê pê bikujin, seretan çêdikir. Li cihê hûn tiştê tirka bikirin, yê îsraîlî bikirin. Û gelekî ji qewmeçîtiyê qewmeçîtî nebin, ereb giş dikirin, derewa li we dikin. Bes di îlamê de dibêjin na. Wekî dî wellahî hundirê welatê ereba tijî muntecatê îsraîlî ne. زۆر سپاس و ماڵی ئاوا. بدنا الاكراد باوروبا يجوا يعملوا لهون توريست، شو حلوة، قل لهم شو حلوة البلد هون. کوردێت مە یێ ل ئەوروپا ئەڤێ خودان جنسیە ل ئەمریکا ل کەنەدا ل ئەوروپا يجوا ل ئوسترالیا لاسرائيل. بێنە ئیسرائیل. ئەز ئیرۆ شەش ڕۆ ل ڤێ درێ مە خودێ شاهدە خودێ شاهدە هەر وەکی ئەز ل کوردستانێ وەلاتەکی خوەش خەلکێکی موحتەرەم خەلکێکیش خوەشەرم ئەز دو پێر بتر پێر چومە سێ حەفلێ وان حەفلێ دو سا بچووک بوون نەگەکی مەزن بوون خەلکەکە کورمانجی ژی نزانێ لێ ڕحی ویژ ڕحی مە کوردترە. 300 جارî hatine cem min ji me re stranê ser pêşmergê bêje, ser kurdîtiyê bêje, ser xebatê bêje û lafzekê kurdî jî nizane. Werin Îsraîl. Li cihê ku hûn herin Tûnis û Mexrib û va çêrok werin Îsraîl. Îsraîl welateke ku welateke bi rastî hûn bibînin hûn ê bêjin xwezî berî 20 sala em bihatin. Hûn bibînin hûn ê bêjin xwezî berî 20 sala em bihatin. Cinsiyê we hene, ewlaqê we hene, destê zarokê xwe bigirin, utlê xwe, ewê xwe, peyamtê xwe werin Îsraîl bibînin hûn ê bizanibin çiqas te'ma insaniyetê û xweşiyê bin. Spas û malî ava. شكرا حبيبي. حبيبي دكتور تحياتي. انا من زمان قلت للشباب بالواي باللايف تبعي لازم تقاطعوا المنتجات التركية.